dost و هوالین هیجا سلاو ریس بله میجی بریار دا بریار یوتیوبی فکر خواه رامان خواه و را پار بکن وقتی زنیم ایدی یوتیوب بیه ترندک مدیا جواکی هر وها دوی آواییه هر قاسی از بسالانه جهیرا مدیای با خودم تجربه متخبتم beştari van bername antıbım, bername YouTube'e. Disa Ster TV'da xoxo bername abori çelikim, peşkeştikim. Levaya tecrübeye gelmeyi yaşıpımın. Daku amada karya bernameyan, Fransızca veya Navarroko veya Eçebe, Çavabe, meref Çava peşkeştike. Ev hamu jibom tişteki nune. Eveden hamu formata van, şeklu şemali van diyare. Yek ikici ez dixazım min tiştan cuda çevikim. Cudakevi ve hera teknikiye. Mesela taybetmendiye ki rojnamegeci heye hun ne aktörün. Rojnameger ne aktörü. Bu yer çedibin mesela civaki, siyasi, abori, verzişi, xwezayı her çehebe ev çedibin rojnamevan jî wana dişopîne. Gorî wê jî lêkolînan dike, dosyaya çêdike, analizan dike, Durakoya, Peşerojoya, beş perde çibiye veya derdixne sahne o peşkeşi civa kedike ve bir abayı mijaran zeral dike. Leberi ez dixazim hinekî cudatır. Meselê rojevê ve girêdayî nekim. Belê hincaran jî ber mecburiyetê em ê wan jî analiz bikin. Hincaran dibe em hewes da xwe nîşan bidin. Hincaran jî bi rastî gelek mesele henin hêra rojnamegerî ve nirxandina wan girîng e. Ez ê van jî bikim û her wiha hine avalê me em bêjin YouTuber henin bi tevî wan jî hineka em ê hin bernameyan bi tevayî çêbikin. Wekî din ji xwe di Stêr TV'da ez car caran bawek periyodîk ve jî beşdarî bernameyan dibim û wir jî analizan çêdikim û dosyaya xwe jî pêşkêş dikim. Lê li vir beramberî vana ez dîsa tiştan dixwazim lê zêde bikim. Mesela hin meseleyên rojevê ve girêdayî ne li ser aborî û civaka Kurdan. Belê rewşa me civakî bi rastî gelek başî û nebaşî wê henin, çê û neçêyiyên wê henin. Ez dixwazim vana hinekî bînim rojevê. Hêra aborî ve di rewşa Kurdan da çi diqewime. Zenginiyên Kurdistanê, derfetên Kurdistanê, devletên Kurdistanê serdestin, talanî û koloniya wan heye, evanan pergaleka çawa saz kirine, cevkaniyên Kurdistanê çawa desteser dikin. Ketkarên Kurdistanê, xebatkarên Kurdistanê, sermayeya Kurdistanê ji bo xwe çawa bikartînin. Kanzayên Kurdistanê, kanên Kurdistanê, petrola Kurdistanê, nefta Kurdistanê, erdê Kurdistanê ê çandiniyê cotkariyê vana ji bo xwe çawa bikartînin. Mekanîzmayeka çawa dana rûştandin û bi sedan sala berdewam dike. Li gorî pêvajoyê guherîna vana çawa dikin. Meseleyê siyasî devleta Türk, devleta Ereb ê Sûriye û Iraqê, devleta Faris a Îranê statûya Kurda qebûl nakin, naxwazin Kurd xwedan derfet bin. Sebebê tenê demografî, tenê civaka Kurdanî ne, yan jî meselê hesî netewperestînên berjivandiyên girîng henin. Servetê Salmanên Kurdistanê ji bo xwe bikartînin. Em ê vêya derxinin pêş. Gavak em vana raçav bikin bidin ber çava jeostratejiya Kurdistanê, jeostratejiya rojhilata navîn. Em hinekî vêya raçav bikin wê wextê giringiya Kurdistanê ew ji derdikeve pêş. Tenê ev welatên herêmên Kurdistanê nînin. Ji Amerîkayê bikin heyanî Çînê, Fransayê, İsraîlê, Erebistana Sûdî û dîsa em bêjin Hindistanê, Rusyayê hemû li vê herêmê ne. Her yek hesabekî wan heye, planeka wan heye. Vêya jî gerek em jeostratejiya herêmî bizanin gorî vêya hin analizan bikin. Vê hêrêva jî hem jî dîrokê heyên roja îroyî hem jî di demên modern da rewşeka çawa ye jeostratejiya Kurdistanê, jeostratejiya rojhilata navîn çi ye wê hêrêva dikarim hin agahiyan pêşkêş bikim lêkolînên min xebatê min henin vana dixwazim bi we re parve bikim. Dîsa şaristanî veguherînê şaristaniyê merheleyê wê henin. Di her merheleyê de jî
hem herêma me, hem mirovayî, hem şaristanî di nav guherînên çawa de nin. Di encama vê de başî û nebaşiyên çawa pêk hatine. Çêwî û neçêyîn çi henin, risk û xeterên çi henin ji bo mirovayî. Bi taybetî teknolojî êdî meseleyeke stratejîk, meseleyeke ewlehî, evaya xwe serê xwe meseleyeke gelekî girîng e. Gerekan hinekî serbiyaj bisekirin, jiyana me dorpêç dike, jiyana me tevlî hev dike. An jî gelek hêsayînî, hin asanî, avantaja tîne em vêya çawa bikarbînin. Kurd keda xwe, xebata xwe çawa xwedî derdikin, vêya çawa rê dixin. Esnafê Kurdan rewşa xwe çawa dikarin xurt bikin. Karsazên Kurd meseleyê xwe netewî, meseleyê xwe malbatî, meseleyê xwe aborî çawa bi hev re organize bikin, pêş bixin. Yani ji tengasiyê wan çi ne? Em dixwazin nek vana jî meseleyê xwe navmalî vana jî niqaş bikin. Aborîya malbatekî êdî bawekî plansazî em dikarin vêya serrast bikin. û heyanê karsazekî, heyanê rêxistinê vêya, heyanê sazî û dezgehê vêya. Her wiha li Kurdistanê çînên aborî, hêzên aborî kîne? Ên derveyî, ên malî, ên navnetewî em ê vêya ji serçava, ser ekrana. Her wiha di asta navnetewî da dîsa beramberî teknolojî, ekolojî, di asta navnetewî da, di asta cîhanî da û herêma me, welatê me bandora wêya çi ye? Em ê van jî hinekî niqaş bikin. Hin hevalê me hin eger em bikarbin organize bikin, mijarên felsefeyê jî em ê bi Kurdî niqaş bikin. Belê, em ê binêrin ku bi rastî jî zimanê Kurdî ji hêra felsefeyê jî zimanekî çi qasî xurt e, çi qasî pêşketî ye. Ji xwe ev meseleyên aborî, teknolojî, jeostratejî em ê Kurdî niqaş bikin. Wê hêrêva tut dengasiyeka zimanê Kurdî nîne, wexta ku em van sohbeta bikin jî hûn ê bibînin. Zimanên din zêdahiyê wê henin, kêmasiyê wê tune ne. Evaya jî ne ku zimanê Kurdî zimanê din a hemû zêdetir e. Na, taybetiya zimanê Kurdî, gramera zimanê Kurdî derfetê dide vêya. Hin ziman henin, zayînde ne. Tu tiştekî gava bifikrî awaya tiştê din dizê û peyvên nû, qalibên nû tên çêkirin. Ama hin ziman jî henin qotin, qolin, nikarin. Zimanê Hîndo-Ewropî, Kurdî jî beşek wê ye, bi rastî vê hêlêva zimanê serketî ne. Malbateke serketî ye, gelek terminolojî di vê malbatê de em bêjin niha hemû felsefe, aborî, teknîk, psikolojî, çi mijarên girîng hebin, di vê hêlê da em bêjin bûne têgîn, bûne qavram û têne niqaş kirin. Em ê vana jî di zimanê Kurdî de biceribînin. Belê, em ê binêrin ziman ne problem e. Ziman pêşketiye, ziman derfetan dide. Lê em kêmin, kêmasiyê me hene. Em çi qasî vê hêrêva sor bibin, ger bibin, lê zêde bikin, ziman jî ew qasî pêş diçe. Bi vê avayî em ê em felsefeyê niqaş bikin, dîsa hin mijarê me hene edebiyat, lîteratûr. Belê vê hêrêva hûn nas nakin, lê ceribandinê min henin, ama di çarçobeya vê bernameyê de ez dixwazim hinekî lîteratûr û hişmendiya Kurdan bi heva girêdim. Derûnî û felsefe dîsa vê hêrêveyê derkeve. Mesela em ê çîrokekî belkî bixwînin, belkî parçeyek wê em bêjin parve bikin, di wir da zihniyeta Kurd ya klasîk û bandora wê di jiyana me îrowîn de çi ye, em ê vana jinek binirxînin. Her wiha civata me xwedan çi rihiye, çi derûnî ye, evaya niha çi qasî zerar û ziyan tîye. Yani ji tengasiyê me berê hebûn, rûyê wê de gelek êş û azarê me hêjî henin, niha em vêya re eger hevrû bibin, em ê çawa vêya biguherînin, pêş bixin, yan jî pêra çareseriyê kirin. Yekî jî nebînin, em ê vêya bixin rojeva we, rojeva civata me. Belê, bi vê avayî, wekî me got, bi taybetî hêra felsefe, ekonomî, lîteratûr û dîsa derbarê dîzayna siyasî, dîzayna aborî, dîzayna teknîkî, yani ji ber ku em zanin mesele gelek jî wek meselên endezyarî tên dîzayn kirin, mixabin, em ê li ser vana hinekî biaxivin. Evaya çi ye? Ev meseleya dîzaynê hêra îdeolojiyê bigirin, hêra siyasetan bandora wê li sahayê çawa pêk tê. Ji ber ku her dewletek
هر هزک هر رخستنک خودان منتالتیه که خودان بیردوزیه که ایدئولوژیه که فکریاته که گوری بیجی هم خباتکاری خو هم اندامه خو هم آلیگری خو هم جیبات خود کاره دخوازه جنوبا دیزاین بکه بله اگر ام فکریاتا هزکی بزانبن و وقتی لیبو تبگراویا گاویا خباتویا چواببن که مزیده همی بیش بکار فهم بکن جبه هلی با حریم ما ولات ما جغرافیا ما قالك درفتان دده جبالكو قالك باورمندي هن قالك ايديولوجي هن قالك مذهب هن قالك طريقات هن قالك جماعات هن قالك فلسفه بريبان دينان هبون همو بوين جيانا ما حريما ماجي خورتك فكرياتا ماجي خورتك وقاربا كأنبانا بيجن فلسفه آبوری جیواک و لیتراتور و دیزاین جیانا مدرن ما روبری هف بکن و وقتی امی گلک تشتا کم زیده بی بحسن و بتوایی هفرا هیرا حشیبا دیتنین خو فکر رامانی خو به هفرا بخاربه بکن بلی نیت اوه لی امی چخاسی بیا ارگانیزه بکن ری بخن سر بخن و چه خاصی همی دوستو حوالان بکار بن بشتر بکن دستکاری وان بگرن چه خاصی همی علاقه وار را رو ببینن گلو هنی علاقه نشان بدن هیچ تماشا نکن هیچ دستکاری ندن و وقتی دیدم که کرد هم دکارن دمورایزش ببن و یا بقدینجی یانجی برواج ویا belki dibeko mesele siyasi mesele rojane gelek bihna meteng dikin به ویسایی همش به ریابی زمانی خو بینه کی بکن بینه کی بدن و ریه کدن و بکن به وی آوایی هر کس نه کی تشتکی جدا قابل که بخوازه و وقتی با برنامه ما هنگی تماشا بکن و هیلی واجی او بده به مورالک به هیجان و جوشک جبومه ام بکارم بیا دوام بکن بله اولا دسپیکه کنویه پی در پی امی بیشن ببن آبونه ببن دستکار و امی وانتشتا جواب خازن هر وها بری حرتشتی نها و گاوی از بندی پیشنیاری ومه گلو دوی چارچوبه دا چه کارن و برنامه زیاده بکن آنجو هون چواد کارن بیشتر ببن دستکاری ببینه اگر پلان پروژه و هبن پیشنیاری و هبن ام وی راج بکنه دکارن سر دوی چارچوبه دا مجاری نقاش بکن و وی کانالی بلکی ام بکن کاناله که جرهاتی فایده گوی هبه وقتی میگو تسبیکه که پریودا وی همین tam اشکالی نکجه از نیت دکم هفته سه آنج چهار روزان بیشن برنامه که ریگو پیک پیشکش بکن هنه که مسئله اکتوال لی مسئله این تکنیکی ایگو مثلا مجرد جو استراتژیک هنج مجرد فلسفی اوی belki به ساعت هم باشو yani نه مسئله کردن 10-15 دقیقه بقدینن و پیشکش بکن و بداری بیرن لی او برنامه جی تنی نحوجه اون ایرو تماشا بکن اون دکارن مهر کدن جی سالا کدن جی تماشا بکن وان آگاهیان و هرگاه بکار بینن جبولی کلن خو خباتی خوشی دکارن ام بیشن به تایبتی جوان وانا بکار بینن اما مسئله اکتوالی روزانه جی belki 10-15 دقیقه حوجه به امنکی و هلی باشی دکارن دیسا آنالیز بکن و هن هوالان هم تبای بیشتری برنامه ها ببن بله نحو جای زیده دریج بکن جو خو ما برجار دایه امی ایدی وشانه بکن و وقتی پی در پی امی با خوان از بدری بقدینم جارکتن بندی دستکاری و ما آلیکاری و ما هیوی دارم ام گلی کرد جواب دا کرد و کردستانی کردی حز کردی داخلن کردی فهم دکن دخوازن کردی آخو پیش بخن ام به هفران وی کاری سر بخن تنی مسئله زمانی نه به وی زمانی گلک مجارج نقاش بکن ایدی درد خود به هفران بیشن سپاسی و دکم مارا و